Ey ewê ku herî baş diparêze, me her daîm biparêze û di bin muhafezeya xwe de bihêle. Me bigihîne îxlasa tam, emelê qenc û îmana kamil. Di mijara dîn û axireta me de bibe alîkarê me. Me ji talûke û qisawetên ku haya me jê tune nin biparêze û ji bo demeke herî kin be jî me bi nefsa me re rû bi rû nehêle. Ey Xwedayê me! Em zanin ku gunehên me tu zirarê nadin cenabê te. Û dîsa em zanin ku bexşandina te jî ji xezneya te tu tiştî kêm nake. Ji xezna xwe ya bêdawî ji me re zêde zêde îkram bike. Me efû bike. Ji kerema xwe qusirên me bibexşîne, li me merhemet bike. Xwediyê me, alîkarê me her tu yî. Li hemberî komên kafiran tu alîkariyê bide me. Ji bilî te alîkarê heqîqî tune ye. Heger tu alîkariyê nedî me, rewşa me wê pir xirab be. Lewra dijminên me pir zexm in. Tenê bi alîkariya te em dikarin dijminên xwe têk bibin. Me bê alîkarî perîşan neke ey Siltanê Siltanan. Amîn.